Hereketa Azadî, pak, Pakurd, PDK Bakur û PSK ji bo 91mîn salvegera sêdarkirina Şêx Seîd û 46 hevalên wî daxuyanî dan çapemeniyê. Beşdaran alên Kurdistanê hildan û xwestin dewleta Tirkiyeyê ji Kurdan lêborîn bixwaze. Êdî hatiye piştrastkirin ku rê û rêbazên leşkerî bi siyaseta red û înkarkirinê, bi kuştin û qetilkirinê, bi wêrankirin û nefîkirinê ku ew 100 sal e dewletên dagirker dişopînin, pirsgirêka Kurd nayê çareserkirin. Divê rayedarên dewleta Tirk jî Tirk ji ber vê siyaseta xwe ya stemkar ya li dijî Kurdan ji gelê Kurd lêborîna xwe bixwazin. Kesên ku beşdarê daxuyaniyê bûn xwestin, hikûmeta Tirkiyeyê cihê gora Şêx Seîd û 46 hevalên wî bi awayekî fermî eşkere bike. Berî her tiştî tirbê van insana diyar bike, eşkere bike, miletê Kurd bikarin herin tirbê wan ziyaret bikin. Daxwaza me gora wî em hîn bibin ew lîderekî Kurdayê herî mezin e. Ji bo Şêxna Seîd û ji bo bêraniya wî û em gelekî kêfxweş bûne em hatine vir û bijî Kurd û Kurdistan. Karekî pîroz e, em jî piştgiriya wê dikin, em dixwazin ev bûyerên dîrokî sal bi sal her sal werin vejandin. Şêx Seîd ji Xinisa Erzurumê ye û wekî Şêx Seîdê Pîranî tê naskirin. Ji ber ku di dema damezrandina Komara Tirkiyeyê de daxwaza mafên Kurdan kiribû, di sala 1925an de hatibû sêdarkirin. Şêx Seîd û 46 hevalên wî 91 sal berê li vê qadê hatin sêdarkirin. Li gorî agahiyan gora wan jî li pişt vê nexweşxaneyê ye. Gönül Morkoç, Rûdaw.